Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xweşhalîn careka dî em hûn geştine fêkûdu ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewayê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wên zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yane bijîn çend kesana bo wê yekê li fêrê giftûgoyek bête kirin ku ew giftûgoye çi ya girêdayî bî projê ve yan jî babetek bîtin ku mêvanê me ya rojê yê lê şareza. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî Ev rû kam rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Ekrem Fetah serokê lijna penaber û awaran li civata parêzgeha Dihokê. Anahiya Xwedê babetê me yê ev rûke dê girêdayî bîtin bi rewşa awaran ve, rewşa penaberan ve, jiyana wa çawa diborît, çi bo va penaber û awaran têne kirin, ev lijne çawa dişêtin xwe bigehîn te penaber û awaran, heman dem de dê behsê wê çendêkên ka harîkarî çawa digehine destê lijnê, bo wê yekê bigehine va kesa. Çendîn pisyarên diyên wekî va anahiya Xwedê me amade kîne dê ji mamostayê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şêni bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsiyareka hewa hebîtin hîn şêm gehîn ne mamostay bo wê yekê ku bersivek ser bide dan. Lê hêviya min ji heweyên hêja û xweştivî ew e ku her bînerek û berêzekê peywendiyê bi me diket, bila ji babetî dernekevît bo yekê ciwanî û têr û teselî xizmeta babetî bête kirin. Mamosta Ekrem destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû ke bo êvara Badînan. Spas bo vê mêvandariya hewe û spas bo televizyona Badînan. Bi xweşhalîn ku ev derfete bo me bi dest ketî em mêvandariya hewe bikîn û Zor zor spas. Mamosta em destpêkê dê çend em bijîn ronkirineka deyne ser evê lijnê ev lijna ku em bijîn lijna li parêzgeha Dihokê derkeftî ya penaber û awaran. Kengî hizrit wê çendê de hatiye kirin ku ev lijne bijîn bête danan bo wekî kar û barên van kesa bi durustayî û ciwanî bêne bi rêve birin. Helbet destpêkê Encûmenê Parêzgeha Dihokê 12 6 wextê dest bi karê xwe kirî û encûmen hatiye danandin û parêzgeh û serokê encûmen û cêgir hatine hilbijartin. Piştî hingê me dest pê kir wekû peyrewê xwe yê navxweyî me dana wekû encûmen. Piştî xilasbîna peyrewî me dest bi danana lijna kir. Helbet vê gavê me 15 lijneyê heyne encûmenê parêzgeha Dihokê. Lijna koç û koçbera jî êk ji wan lijnan e. Wekû bi karê xwe rabit dîvçûn û çavdêriya kar û şolê koç û koçbera bikete li gel daîrêt mîrî û rêxiravên navdewletî. Zor can e. Mamosta di nava vê lijnê de kî kes endam e? Yanî fere dema lijne bête danan kesanên şareza bin bi warê xwe de, kesanên herç nebîtin hizirek û bîr û bawerek li ser karê xwe hebîtin ew êk û teman dem de bijîn destê vê lijnê çendê dirêj e, çend şêtin cihî bi xwe vedigirît, endamên xwe çawa belav kirîne? Das ronkirinekê bidime û birayê xwe bû bînera ser vê lijnê. Ev lijna koç û koçbera pêk hatiye ji pênc endamê reîsî. Belê. Serok lijneyê hey, biryarderê lijnê me yê hey, ev ê dî jî endamin di lijnê de. Endamê me jî berbelav in ser sinorê parêzgeha Dihokê, êkê li Zaxo, êkê li Dihokê, êkê li Amêdiyê, êkê li Şêxan, ez jî rojaneyê li Zaxo û Dihokê me. Derbarey dîvçona me û çavdêriya me em seredana kempa dikin, seredana awarêt me yê heykela ve û kavla ve em dikîn. Xelk mayet heykela û kavla ve? Belê eh. Ez şêm bêjime te me 108,000 awareyê heyn. Ji wa 108,000an 31,000 me kirîne di bin xîveta û kabîna ve. Hêj 77,147 serok xêzan aware yê kavla ve û vêca hindek çûbine kiriya ve û hindek çûbine li erdekê çadirek bo xwe vedabin, li nav gunda bin, dewrûberê bacê rabin, ev edede me yê may. Avakirina kempa jî me 20 kempê heyn. Du kemp ji wan yê penaberên me yên Rojava ne yê Kurdistana Rojava. Ev ê dîtir awarêt me ne yê devera Şingarê ne û yê parêzgeha Neynewa ne. Du kempê dîtir carê me. Yê li berdest in. Ew jî êk li derkarê kargeriya parêzga Duhokê erd bû destnîşan kiriye. Ji layê rêxirawa Habitat ve dê çêkirin 800 kabîne ne. Kempa dîtir jî Mamreşan minteqa li devera Şêxan e. Ew jî ji layê hikûmeta federal ve da 2000 kabîna kerevana deyn tevêrê. Binya tehtî jî bin çavdêriya kargeriya parêzga Duhokê ve. Ew jî du kompaniyên me pê rabîn wekû yê Duhokê. Ewan kompaniya 27 sê karê xwe wekû binyet tehtiye xilas kiriye. Belê pa cihê daxê ye ji wa 2000 kabîna hikûmeta federal 70 kabîneyê dabîn kirîn bo wêrê. 2070. Heftê tîna tîne wêrê. û vê gavê jî kargeriya parêzga Duhokê wekû îtîfaq li gel rêxraweka xêrxwazî 350 kabînê dîdan tewêrê. Derbarey ev kabînet hatine çêkirin şeş kabîne şwana layê hikûmeta federal ve di bin çavdêriya kargeriya parêzga Duhokê ve êk jê Çemişko û Keberto êk Keberto du û Berdereş û Êsya. Zor çend. Ev e 113 milyar dînar ji hikûmeta federal bû hatibîne terxan kirin. Belê pa cihê daxê ye ev e sê û çar heyve jî pitir jî pênc heyve jî aware me yê kirîne tu wa kempa ve û yê têde jîn belê 97 milyar dînar Iraqî şiwa parê 113 milyar ayetî yê dînerê kiriye. Zor çend. Mamosta. Babet gelekî berfire bes em dê her vê gavê em bijîn ser rolê hikûmeta Iraqê axivîn. Belê. Baş e. Me seredan berdewamê gel hikûmeta Iraqê hîn. Em çîne em bijîn Bexda. Ew têne herêmê berî çendekê bû serokwezîranê em bijîn hikûmeta Iraqê seredana herêma Kurdistanê kir. Ez bêjim li çend kempeka jî hat û çû û geriyan kir, xelkî jî hemiya dît. Hewe wekû lijna parêzgeha Duhokê. Çend xwe gehandiye kesanên berpirs ku ev gazinde bigehîtê, ev xelkî hatî belku gelekê ji wana yan em bêjîn pitirij nîvê fer bû hikûmeta Iraqê piştevanî lê kirba. Rast em ê em bêjîn yê li vêrê û ne çi minet ew ser ser û ser çava, bes fer bû em bêjîn hikûmeta Iraqê piştevanî û harîkarî gehandbanî. Hewe wekû lijne çend ev denge gehandiye wa kesanê berpirs bi wekî em bêjîn rêke çareyek hebî tewazinek hebîtin. Barke ne em wekû lijne bi tenê lijna koç û koçbera helbet rolê kargeriya parêzga Duhokê jî. Bes hîn ku rojaneyê nav da hîn êşe zanin, keyfê zanin, azarê zanin. Ev êş û azare hemî me yê digihandîn heta ihtimala gelek lijnêt wan ewana lijnek dana da ez hema bi te serî pê ve dest pê bikim. Zor can. Lijna Eliya ev xwe ev mesela awara û penabera û hicre û mehecirîn wekî ew jê dibêjin erebî. Ev e wezaretekê heyî, Wezaret el Hicre û el Mehecirîn li Bexda. Belê. Hikûmeta Federal a Iraqê pêviya Wezareta Hicre û Mehecirîn venehêla. Rabîn lijnek danan lijna bilind ya penaberan û awara li Bexda. Belê. Serokatiya wê Salih Mitlek bî. Ewana mektebek ya xwe li Duhokê vekir, Ghurfet el Îghathe we Îwa el Nazihîn. Bo menha milyonî. Yekemîn car ewana biryar da yek trilyon dînar Iraqî bo vê menha milyonî. Heta vê gavê jî li parêzga sinorê parêzga Duhokê 23,000 awara menha milyonî newergirtiye. Ji wê trilyonê 139 milyar yê mayne li dev hikûmeta Iraqê û serokê hikûmeta Iraqê îmza nakit bê teserifkirin bêt bo van awara. Derbarey va kempa min bo tel pêşiyê bi çekştûrvek da ser. Zimnê wa 113 milyar dînara bo van şeş kempa 11 milyar dînar bo bingehên saxlemî û qutabxana di nava va kempa de bête çêkirin. Nisbetî hikûmeta federal ew wekû jê dibêjin yeqûlûne ma la yef'elûne. Bi axiftinê dibêjin hubr el wereqe. Belê ew Cê bi cê nakin. Ew ew tiştê li wêrê tê te gotin ez çêm bêjim te. 40 sedê jî nagihête Herêma Kurdistanê. Nagihête Herêma Kurdistanê. Eger rolê Hikûmeta Herêma Kurdistanê neba û sopas bo Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku li destpêka evan awara ji Şingarê û devera Mîsil hatîn, ewî ji nêzîk hat seredana parêzga Duhokê kir, çimkî parêzga Duhokê vê gavê bî yekemîn parêzgel ser astê Îqlîm Kurdistan ku penabera 854,000 penaber û aware me li sinorê parêzga Duhokê yê tey. Ji wana 635 aware ne û yê dîtir jî Kurdên me yên Rojava ne. Zor can. Serokê hikûmetê sera vê dê da û ewa çiyanê di hikûmeta Herêma Kurdistanê de şiyayî û mezaxt û harîkarî bo van awara. Heta heddekê belkî îhtîmale hîn jî pê mitala bin, Qubad Talebanî jî li gel bî û wefdekê resmî li gel serokê hikûmetê bî. Em supasiya wî dikên gotî sera herê sinor sera parêzga Duhokê dayî û bo vê harîkariyê li gel parêzga Duhokê sebûnet evan awara. Dîsa ve supas bo rolê Serok Barzanî gotî wextê li Çiyayê Şingarê awara asê bîn û demildest daxwaziya harîkariyê ji rêxravên navdewletî û dewletên li derve kirî ku wan awara xilas bikin û qurtal bikin û seredanê wî bo berokên cepheyî û em supasiya hemî pêşmergê di qaremanê di Kurdistanê dikin yê evroke parêzvaniyê ji me dikin û yê dîfaê li me dikin û em çavê hemiya jî êk û êk maçê dikin. Mamosta, ev barê em bijîn aware ew ê ku ser parêzgeha Duhokê cenabê te behs kir ku gelek gelek rêjeyeka mezin e. Hewe çend hewl da ku eve bêne dabeşkirin yanî li ser parêzgeha Hewlêr em bijîn hindek bigehinê parêzgeha Silêmaniyê hindek bigehinê ku vê gavê Helebçe û Germiyan hindek bigehine wêrê em bijîn bêne dabeşkirin heker em bêjîn em rabîn pêdaçûney bikeyn nava awara de kê divê biçite Hewlêrê kê divê biçite Silêmaniyê kê divê biçite Helebçe Germiyan heta Dîmayê bo wê yekê ew bargiraniya li ser parêzgeha Duhokê û xelkê parêzgeha Duhokê jî bi heqîqet piçek siviktir lê bêt. Hîn rabûne bi encamdana tiştekê wisa ku em bijîn piçek tewazin bikevî tê. Tu zanî mamosta Bilbil, derbarey evê tiştê min gote te, me vê gavê me sê qeyranê teyn. Wek sê şerra em ê dikîn. Êk qeyrana darayî, hikûmeta federal a Bexda li ser me diragirit. Du şerê DAIŞ, sê ev tedexima awara ser me de hatî. Vêca eger hat û hikûmeta federal a Iraqê ne wekû astê pêwîst harîkar bi dil gel me, hema em ê rabîn ev awarê te me yê dirêkirîn Silêmaniyê hindek jê, me yê dirêkirîne Erbîlê. Ma heker cihê wan neête çêkirin û cihek nebin biçinê ma yê enî çi? Çawa parêzgeha Duhokê şêt cihî çêke tu bêjî Hewlêr û Silêmanî jî neşên bû cihî çêken kempê bû çêken? Ez gel te me. Manê ewan jî hindek ji vê behreyê bo xwe birîn. Bes behreka geleka kêm pêş parêzgeha ka wekî biçîka wekî parêzgeha Duhokê ber Hewlêr û Silêmanî. Noke me nêzîkî du melyon awara û penaberayê teyne li Herêma Kurdistanê. Ji wana 854,000 behra Duhokê diketîn. Û ya duwê jî awarêt me hemî ew in yê sinorê parêzga Duhokê li gel parêzga Mîsil. Aware jî exleb yê parêzga Mîsil in, yê devera Mîsil in. Wextê tên qesda Duhokê dikin. Ê vêca vê gavê tu hesab ke awarekê hatiye vêrê me yê gotî tu dê çî Silêmaniyê dê bişt ez naçim Silêmaniyê. Îhtîmal e nasyarê wî, dostê wî an wekî dibêjin şehrezaya wî bo vê minteqê bo wî xweştir e biçite wêrê. Çimkî min gote te ez sinorê me û yê parêzga Mîsil em ê li gel êk in. Ew ê ji Mîsil hatî, Şingarê hatî îhtîmala bo wî xweştir bit li sinorê devera Duhokê bit. Zor can. Mamosta sebaret harîkariya. Çawa harîkarî têne dabeşkirin, têne belavekirin ser vê em bijîn hinde awara cenabê te behs kir. Nîvekê ji wana jî vê gavê neçûyne dikempa ve yanî mayne di gavla da wana bi xwe xanî girtîne, bi xwe çadir li ciha danayne, dewr û berê di gunda danayne. Ev e çend emeliyeka bi zehmet e heta kelûpel tiştên pêdiviyên ku digehne destê hev bigehne va mirova. Mamosta derbarey wekû tişt bigihête destê va awara helbet 38 wextê ev lehiya awara hatî. Supas. Bo xelkê şerefmendê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê û supas bo parêzga Duhokê. Supas bo xelkê me bi giştî ku herêkê ji mala xwe ev harîkariye destpêkê gihandine va avara. Çi li pêşahiyê dilê xwe bi wan vekirin, paşî dergehê malê xwe bi wan vekirin, paşî herêkê li cihekê di riyekê re harîkariyek gihande vana. Heta wekû ev şole hatiye rêkêxistin û hindek rêxrawên navdewletî li hewarê hatîn û wekî min bo te behs kirî serokê hikûmeta herêmê jî gihiştî parêzga Duhokê û çend parek tirxan kirî bo parêzga Duhokê bo harîkariya van awara wekû ahên xwarinê carê pêşahiyê Ji mirinê dê xilas kin, paşî dê sehkin sîstemekê bû. Wextê hatîn hemî birsî bîn, pêxwas bîn, tazî bîn, têhn bîn, nisax bîn. Carê dewrê pêşî eve bî. Feqet xwarinê tu bigehîniyê û saxlemiyê û avê. Eve jî Supas bo vê xelkê hemê, xelkê me yê Herêma Kurdistanê û taybet parêzga Duhokê ku feqîr û zengîn û her texoçînekê ji mala xwe çiya pê çêbî, çiya çiyanê wî de dil û dergehê mala xwe vekir bo van awara û dest bi harîkariyê kirine bo van. Cenabê te bo me ew negot belê ewa gehandina harîkariya ser vê em bêjin rêja zora xelkî. Bo nûke an bo destpêkê? Bo vê gavê. Bo vê gavê. Vêca eva merhela yekê bî. Carê merhela duwê her hindekê çûn medarisa ve, çûnet hindek mizgefta ve, hindek kenîsa ve, her cihekê lê heba hikmeta herêmê dikirine tê ve. Ser vî astî kirine kert kert. Meselen kertê terbiyê ev e tu mikelifî bi hinda her ser mistewayê qezayê yan mistewayê senterê qeza mihafizê yan li nahiyê midîr nahî pê teklîf bî li gel hindek dam û dezgayê dixwe û li bacêrî de jî her wisa kert kert bîn. Min gote te ew parêt serokê hikmeta herêmê bo parêzga Duhokê mezaxtîn bo têşt kirîna wan. bo erzaqê caf û gelek mirovêd xêrxwaz wekû tacir, wekû rêxrawên navdewletî erzaqê hişk tîna. Ev et hate belavekirin, lijnek bilind it hat deynatin ser astê senterê qezayê, ewê lijna bilind ev kel û pelet kirîn wekû yê têşta, wekû nan, mast, tehîn tiştê tosa. Her kertekê siharê çû wergirt tînat ewê aydê wî serbelavet kirin. Piştî hingê weko ev kempê te hatîne dest pê kirin, rêxrawên navdewletî gelek daxil bîn. Ya serekî eva me va WFP ew vê gavê seranserî parêzga Duhokê belavekirina erzaqî dikit. Ji belavekirina erzaqî bûye kertê sê hezarî. Kertê sê hezarî di senterê Duhokê de û di senterê Zaxo de dan. Evê dîtir hemî erzaqê hişk gihiştê. Belê pa sopasiyekî bê paya. Me rêxrawekî heye dibêjin rêxrawiya rêxrawa Xêrxwazê Barzanî ew wekû tawariyekî ye bo me. Ne wekî meselen va rêxrawê me yê dîn e dişnîka kombîna xwe kên û dişnîka tiştayî ne derê. Eve her cihekî Tu destnîşan bikî hinde awarê li filan cihê ne heta çayê Şingarê jî her demildest erzaqê caf û kelûpelê dixwarinê digehîninê. Em supasiya wa dikin ku ew ew cuhdê wan serif kirî bo van awara û harîkar bîne li gel me de li her cihekê. Heta nûke jî bawer ke gelek ciha îhtîmal e em pê bihesin hindek malê cihekê re nexwarin negihiştiyê Em îtîsalê baş dikin, ew gelek harîkar in li gel me û demildest in. Zor çi. Mamosta divê peywendî wergirîn heyî ne timame Bila kerem. Bawerê me dilîn bû gel me. Alo, êvar baş. Baştir ser serê min. Kerem ke dilîn. Pişekê xêratina mêvanê te dikem. Memnûnê te me. Û dil û can eger tu derfetê bide min ez supasiyeka bêlen arasteyî kenalê Badînan dikem. Memnûn bû te. Tîp rastî Badînan sed ev rûket nav nava komalgehî de heye. Ew babetên tu rojane bas dikey cihê hin bêne bêne gotin. Zor spas bo te. Pirsiyara min dêrê bo mamostayê ew e, erê eva me Kurda kirî her deselatê digire û şirîasetê digire û iş bahra pitir bila em vê ji bîr nekin eger hizb û eger hikmetê harîkar bît û dezgeha bes ya ji min were xelkê me jî dîv dîv vê vê pareyê û ser vê arîşa aborî de wanan jî çi yanî ya wan kirî ya ji min ve beriya hikmetê ya wan e nayête baskirin ew cihê cihê hindê nefsê pasdariyê mazin ji ji cihê dilim bûbin bes pirsyar dêrê ew e erê parêzgeha Duhokê ser vê vî barê darayî re û û parêzgeheka ya piştguh ve havêtiye teqrîben ber parêzgehê Dîşlayê hikmetê ve. Yanî bo me ew projê me bi dêrê rêje hejariyê di nav me de dest pê kir. Yanî em bi zavê pitir em xwe danîn aware. Erê hikmeta Iraqê ser vê hemiyê re şîna supasiya parêzgeha Duhokê ketin carekê wekû Daire Hicre wel Muhacirîn supasî bi wana kiriye yan jî ev rike bedîlê we ew e bûdcê herêmê birî ser xatira wê ya hikmeta herêmê aware kirî û erê eva em keyn eva em teqsîrê fermanberê xwe û xelkê xwe têlîn li awara sal keyn ev rike xelkê me jî teqrîben yê li bin hêleka hevgerî sebaret hat nava aware erê Hikmeta Iraqê carekê ev tişte berçavxer girtiye wekû şukir û teqdîriyek pêşkêşî wa kiriye û ew parê dibin cenabê Salih Mutleqî pê rabûbû dibin kemiya dayî parê xenatekê wa got hat bû xwarin ji layî ve erê ev e çend rast e spas bo ew êvarê we baş. Zor spas. Nizam dîmayê behsê Salih Salih Mutlehî ger nizam ez sen tênegeştim. Ez jî pirsyara Ehmed Belê bes ez wê têgeştim mam behsê wê çendî diketin bêjîtin. Hikûmeta Iraqê hîç carekê supasiyek, destxweşiyek, memnûniyek bo Herêma Kurdistanê, bo parêzgeha Duhokê, bo lijna hewe kiriye beramber vî karê mirovayî ku wê hewe kirî? Hîç çi beramberek bo hewe hebûwe? Bawer ke supas bo vê xwişkê. Carê bila hikûmeta fîdral evan awara hema wekî rêxrawekî navdewletî yan pitirtir bila bi heqê wî bizanit û biditê, bila supasiya me nekit. Çimkî xelkê me ye, hema em dê supasiya xwe kin. Belê pa min gote te, Yeqûlûne ma la yef'elûne û hubr el wereqe. Li Bexdadê bêjin hinde, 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 iş evê kemiya ewil dev xwe dinivîsin û hubr el wereqe çêdikin, Ez çi mêjim te 40 sê sedê nagihêt. Mixabin. Zor can. Em dê Evînê jî wergirîn û vegerîn. Bila kerem ke. Evîn êvar baş. Êvara baş çawa nî baş î? Serçavê min zor spas Evîn xan kerem ke. Belê xêr hatina mêvanê te dikim. Memnûnê te me Evîn xan. Bi rastî sebaret bi parêzgeha Dûkê ez zor zor barzan ve destxweşî li spas sipakê komelgeha Bahadînan dikim taybetî Duhoka Basîn ya rastî dilê xwe û sîngê xwe û mala xwe vekirî bo ve aware taybetî awarê Çingalê çiku cihê dilxweşiya me hemû take kurdekî ye. Rastî ez destxweşî ji asayîşa wê dikim li polîsê wê dikim her çende çend de nêzîktirîn şêwe DAIŞ nêzîk bû bi li parêzgeha Dihokê bes hîç teqîna ew tişt li Dihokê nebû. Destxweşî li hemû hawelatiya dikim ew jî hawbeş bûne beramber asayîş û polîsa. Ez dibînim li Herêma Kurdistanê çendî xwe vekirî bû yekî kesekî nanek di malê de vî dikene dikerit gelkek bo xwe gerdek bû aware. Hemû take kesek li Herêma Kurdistanê ye taybetî parêzgeha Dihokê û bes ez piyarek li birayê berêz dikim. Boçî heta hinuke Bexdad hîç harûkariya parêzgeha Dihokê nekiriye li hîç rûyekî dîtin. Kirbîtî seta dî nekiriye. Wekû ez bi xwe dînim li ragihandina. Zor zor spas min birayê berêz ew dubare destxweşî lê dikim silavên min bo tak bi takê Dihokê. Çimkî bi xwe kincê xwe vekiriye rast e. Perdaxek bi du perdaxê ev heyî perdaxekî bi awara tunê wî ji her navçekî bû. Zor zor spas bo te Evîn xan. Pisyar her ew e yanî eve gelek cara jî me em bêjîn giftûgû ser kir. Evîn jî her behsê wê dikin dibêjîtin bo hikûmeta Iraqê harîkarî nekiriye yanî bo çî dê bêjîtin naket bo çî dê 40 sedê hêt eva ku cenabê te pê agehdar bo çî dê hêt evêrê dê bînîtin û belê belê e û çi naket yanî eger çi ye eger ew nakokiyên siyasî ne. Ewên ku heta vê gavê hey navbeyna herêmê û Bexda, eger ew e ku ev wî xelkî ku xelkê wana bû, em bêjin qesta cihên wana nekir, eger çi bûne ku heta vê gavê harîkarî nekirîne? Zanî derbarey hikûmeta federal a Bexda bila em baş bizanîn. Evroke Mîsil yê dest terorîstê DAIŞ de ye. Belê muwazif û xelkekî ser bi hikûmeta Iraqê ve li daniştwayê Mîsil û minteqa Mîsil Mûçê xwe werdigire. û di bin destê terorîstên DAIŞ ve mûçê wayê bo çit. Aya em evroke yê li Herêma Kurdistanê ne û em ê şerî dijî DAIŞ'ê dikin Yanî û. Nakokiyê me herêmê hind kîrin gel Bexda ku yanî heta me ji DAIŞ'ê jî xirabtir lê dike. Mesela nakokiya efû mesela nakokiya tu bi xwe dizanî. Ebadî kopiyeke ji yê berî xwe. Kopiyeke yê ji berî xwe. Vêca kê heta çi radê baş e, kê heta çi radê xirab e, bawer ke ew jî kopiyeke ji yê li berî xwe. Her ew e. Tu zanî. Wekî tu jê dizanî em neftê nûke yê rê dikine xaric 550 birmîla rojane. Û îstihqaqê me çi ye? Îtîfaq Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana Bexda kirî û îtîfaq di navbeyna wan de hatî kirin û îmza li ser hatiye kirin. Evroke nîva wî meblexê îstihqaqê me dikevit hîn hemî elameyê dibînin negihêştiye. Evê tenê min gote te feqet mucerred hibr el wereqe ne. Hibrê li ser kaxezê ne. Tewqî îmza dikin belê evê nakin ewa gotî. Ew ê nakin ewa gotî, Min gote te em yê sê şera de ne. Qeyrana darayî, şerê DAIŞ û ev awareyên yê lêhiya awara bi ser me de hatî. Bi halkê ev lêhiya awara hat, bes ev ê til parêzgeha Duhokê 854,000, eger dewletekî li ser pê xwe ba wekî Tirkiye, wekî Îranê, wekî her dewleteka dî, bawer ke nûke dinya hemî lê kom bîbî. Ne çiya xwe dan kir jî. Eve çendekê çoyne Libnan û Urdun û û û Tirkiye. Balkê îhtîmala hîndê tê elamê de dibînin hindekê ji birsat mirin, ji sarmat mirin, an sehke çadir û dixîvetê bi wan vedayî û sehke yê dime. Zor can. Mamosta cenabê te behsê wê çendî kir ku harîkarî tên û bi şêwekî gelekî baş rêkxiraw me hene harîkarî dikin, hikûmeta herêmê harîkarî diketin, guman tê de nîne. Baş e. Boçî ev kesane aware, penaber, berdewam li ciha têne dîtin. Kombûna hindek mirova bît cihekê, cihekê karê bît, nav bazarê bît, her cihekê bît. Ev xelke tên gerend bêjît min pêdawîstiyê dixwarinî nîn, bêjît min cil û berg nîn, bêjîtin min saxlemiya min a lawaz e, bêjîtin ez Yê kirî me derê me yanî babet nînê ez bo te çend babeta bêjim yanî jê xilas nabî çimku pêdiviyê jiyanê gelek in jê xilas nabî. Boçî ev xelke heta vê gavê we dikin madem ev tişte wisa têt û di heman dem de boçî hewe kontrola vî xelkî nekiriye wisa derkevin nava texên xelkî de eve rûyê bajêrê kirê diyar nakin eve rûyê xelkê bajêrê Dihokê kirê diyar nakin bo xelkî. Kerem ke. Tamam. Ez dê te va babeta êk û êk bêj. Belê. Êk ev lêhiya awara ser taybet parêzgeha Duhokê em dê behs kîn. Me penaber jî heyn, me aware jî yê heyn. Ya duwê jî girara ron ji kêmdaniye. Tu zanî. Ev kesên henê heta nûke min gote te, 77,000 kes yê teykela ve û di nav bacê re de û xilas nebîne. Bes ew serederiya li gel yê kempê tête kirin, ew tiştê bo wî çî dima her ew bo wî nahêt Belê. ewê dikot Min heykelî gote dan te li bin pêşiyê, çadirî. min gote te li pêşiyê. Senterê parêzgeha Duhokê, qeza Duhokê me rêxrawekê hey dibêjnê Ektêd, Belê. ew bîtaqêt sihîl berî nûke belavetkirin ser wa, Piştî Bitaqa hingî. sîhî çi ye mamosta? Sîh hezarî. 30,000 e. Tu pênc aîle te yê theyn, xudanê malê pênc in. Pênc bîtaqê sihî eva 150,000 dê bo xwe çit ew markêta destnîşan kirî heyvana bayê 150 hezara kelûpelê xwe. Îstîxlalet wêrê dane bû çimku te babet vekire ve gelek cara xelkî gotê bîtaqeya da me filan marketî ber ku tu dê çi yanî ew tiştê wî çêkirî dê desta vî du tişta bo bayê sî hezarî. Eh, ez gel te me vê, sehke min. Derbarey wê jî, her çend e li gel wê rêxrawê ez bi xwe rîniştime xwarê. Ewana Yan gotî da tiştêt wana biçin çinku tişteke yê mawe serveçûye yan haha yê may dê mawê wî Ewê mawe serveçû. serveçûyî evî çiya nîşa minazimê bike dê lê zivir Yan ku duwê nêzîke marketê mawê ezir wî kir. serveçît bo yekê ku Zanî markêta tiştêt wî xwarinê serif te bît. zanî îhtîmal e wextekî mehdûdê hey. Evê heyvanen jî bayê 150 hezara wergirit et wî wextî de. Ez bêjim bo salekê evî tişt net wergirt. Weko nîvişk û mast û penîr û tehîn û tiştê tosa. Bo mayê heyvane bî evê. Ya duê lewhe çêkiribî ya bihayên tiştî. Elhemdullah vê gavê nexwandewarî ya kêm e. Xelkek gelek jê xwandewar e, çi ji awara û çi ne ji awara. Ew lewhe pêrê vebî. Her tiştekê dîtiba zêde min evel gel minazimê tereh kir. Gotî her êkê xedre lê bid bila bêşte me û lêl elim jî du markêt li navenda Duhokê ezil kirin ser ava tiştê tosa. Yanî hebû. Taban te bi te bêjim mesela te kemiyekî hosa awara hebit û û çend 40 50 markêtek teamilê li gel bikin. Dê ew jî hebin. Taban. Zor. Te neşê hemî zan. Em dihîne ve ser babetê xwe ew ê me gotî madem ev harîkarî heye ev hemî tişte heye boçî xelk hosa derkevî tu nabînî xelkê ji va mirova hindeka bêzar bûy ev ê ku tên digerên yanî belku gelek carê dî me hewl day we bijîn bes bijîn dê rexne li we yê tekin bes bila li ser berkê bît dirist e yan ne yanî wextê ro tu çî rawestî erdekê yek bê tiştekê ji te bixwazî tu tirombêla xwe da bî yek bê tiştekê ji te bixwazî tu biçe be dergehî wasa bî tu spêdeyê nivistî wasa bî yanî boçî hîn neşiyane kontrolê ser vê çendê bike mamosta eva kesa bigirin belku hemî tu asanînin bes eve rûyê başêrî kirê diyar ken eve rûyê penaberiyê kirê diyar ken eve wisa diyar ken her wekî me çi bû nekirî. Zanî mamosta derbarey awara û penabera. Her li destpêkê ev tişte zor hebî. Em hemî di malê xwe de îhsas bîn pê siharê saet hevda derokî qutin ka filan tiştî. Bes vê gavê ez çê bêjim te ew nemaye. Mesela gerokê hema aware û penaber li vêrê hebin vêrê nebin gerok her hebî. Bes ne li wî astî Evê tirikflayê ta her hebî. Ne li wî astî bû seyda hindek tişt şinî me dîtin. Yanî hindek em bêjîn new'êt xwastinê yan hindek em bêjîn şûl me şinî dîtin. Zanî vêca tu tiştek dî jî bizane. Parêzgehekî wekî Duhokê milyonek û 150 hezar nifûsa wê, 854 hezar jî bên ser eve 2 milyon û tiştek. Bes merema min ew e mamoste hewe ev kese yanî boçî kontrol nekir hewe ev e girtin hewe ev e hîn dîv çûn kaweye Ji berî li berî çendekê Rast e ya kêmtir bûy. Ne li berî çendekê ez bi xwe roja xutbê bî ez çûme mizgeftê. Belê. Min dît nejdek ya polîsa hat ew ê tu li wî ber derokê rû nişt xwazxwazokê dikin hemî girtin û birin. Wextekî emrek derket. Gelek jê girtin û birin an hindek birin malê xudana hindek ew bîn hema xelkê me bi xwe bî. Ne weko yê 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 şingar bî an penaber bî an yê devera mîsil bî yê me jî tê de bîn. Îhtîmal e gelek yê me hebîn zimanek xwe wekî wa lê dikirin dabêjin ev e aware xêrekê li gel bikin û xelkê me jî yê ku wê tiştê hesayî. Yê têr bî ji wê tiştê. Ev e destpêk bî. Bake me hemiya saet heftî spêdê derokê me dihatin qutan û me vet kir û ewa çiyanê di xelkî de xelkê harîkariya wa kir. Belê bo nûke ew ê bêje di vê gavê ez ahên xwardê an erzaqê hişk an pêwîstiyê min û tiştek dî jî baş bizane. Her kesekê koçber bîş ji cihê xwe ji mala xwe ew cihê bi çi tê wekî mala wî ya berê nabit. Di her hindek kêmasî hebit. Em bêjin 100% halê koçberî em dê wekî xwe lêkîn, wekî akincî lêkîn. Welê nahêt. Ewa çiyanê di hikûmeta herêmê de, ewa çiyanê di hikûmeta Herêma Kurdistanê de heta bo rêxrawên navdewletî û milazimatên alemî îstid'a kirî û gazî kirî yê dikit. Û çiya jê têt yê dikit. Bes min gote te girara ron ji kêmdanî ye. Hikûmeta Federala Iraqê neharî kare li gel me. Hes wextê dibite dewrê Iraqê bêşt Iraqa muwehid. Wextê dibite tiştê tosa çimkî ev e Kurd in û li Kurdistanê ne, li herêma Kurdistanê ne. Manê tu zanî hindek şerê hey bi tifekê dê li gel te hête kirin. Hindek şerê hey bi zimanê dê li gel te hête kirin. Hindek şerê hey dê veşartî li gel te hête kirin. Ev e vê gavê ev qeyrana darayî ma heger ne Kurd ban. Ne Herêma Kurdistanê ba û Qiyada Hekîm ba ya Hikmeta Herêma Kurdistanê û Serok Barzanî ba, bawer ke çi miletek dî ba destpêka DAIŞ hatî û ev ev lehiya awara hatî, bawer ke gelek zehmet bî xwe ser pê xwe girtiba. Bes pa hema ew e, miletê me yê bîr û bawer e, qiyadekî hekîmaneyê hey, hikmeteka mitmekinê hey. Baş e. Mamosta, her ser kempa em dîmînîn vêrî jî. Hewe çi kiriye bo yekê ku heta kesan li kempê derkevît yan êkê wekî me bête wêrê kontrolek li ser hebît. Her kesekê bît dîv serê xwe dernekevît, her kesekê bît dîv serê xwe neyête di kempê de. Bo yekê kontrolek ser hebît tiştekî rêk û pêk hebît wekû kempêt em bêjîn serdem bin wekû tiştekî tertîb bîtin. Kak Bilbil, derbarey kempo û derbarey me û yêt me yêt aware her xelkê me yê kurd in. Guhê xwe bide birayê xwe. Nûke wextê jê dibêjin ev kempê te li Ewropa, dewletên Ewropî wextê lacê et çine wêrê dikine di kempê ve ew kempe sîmkiriye, kes naderkeve, çênabit biçit filan. Ew ededekî mehdûd e. An 2000 kes in, an 3000 kes in, an 100 kes in, ya me min gote te. Hindî dewletekî wekî Kuwêtê bi ser me de Kontrol ser nayête kirin. Guhê xwe bide min. Êk, kontrola emnî hikmetê li ser hatiye kirin. Elhemdullah tu bi xwe jî dizanî miletê me supas bo dezgahên asayîşê û polîsa û hemiya û supas bo xelkê me jî xelkê me hemî ez şên bêjim te 80% bi xwe hema hemî asayîş e û polîs e û hemî tişt e. Derbarey kempa kempêt me labûde hemî sîmkirî ne. Hemiyê hatîne sîmkirin. Bes me wekû seyterek ya polîsayê deynatî ber derokî, her kempekê li ber derokê hey, teqrîben ew tiştên xelkê kempê ez nabêjim ta 100% bes geleka jê diniyasin çûn û hatina wan a. Ev e ji berî çendekê min seredana kempa Çemişko kir. Gel midîrê kempê û stafê me yê asayîş û polîsa li wêrê ev sohbeta me kir. Wekû kontrolek bête kirin. Belê ev xelkê me yê avare hemî daîmen tişt gaznide ne li berê me. Cana li berê wan e jî barke bes kempa Çemişko 10 erda sîm yê qetandîn bes tê re derkevin. Ê baş e ev e derûk me yê hey. Ma werin derûkî re derkevin. Yanî heta hedekê. Zor. Mamosta em dê va peywendiya wergirîn û vegerin. Bila kerem ke. Kak Xalid êvar baş. Kak Xalid. Merhaba bira. Ser serê min. Alo. Alo êvar baş Kak Xalid. Dengê Kak Xalidî gelek dîrê digihîte min. Çawan Ser serê min ser çavê min. Bira em awarê devera xakê ne. Belê ser çava. Bes eger çek dengê televizyona xwe kêm ke Kak Xalid. Dengê televizyona xwe kêm ke dema şekû hebî. Wextê tiştik wextê tiştik tê dina dina çadira nadine heykela dibêjin heykel na ew awarê êl çadira heykela jî her awara na. Nadane heykela. Zor zor supas bû te Kak Xalid. Bû çûna te gehişt. Em dê Kak Tehsînî wergirîn. Kak Tehsîn êvar baş. Bira êvar baş. Ser serê min ser çavê min fermo. Çawanin baş in? Memnûnê te me kerem ke. Bira ez ez bêjim rewşa awara Kurdistanê geleka baş e. Belê. Yanî wextê ez bînim min ez xwe ê çiwa me ez ê kempê torip hejiyayî. Wextê ez bînim ededî wekî Seydayî gotî ev edede gelek hatiye Kurdistanê hosa bi serbest tên û çin çikul çikul Ewropa em ne têlan em li kempa derkevin teqrîben bajêrê xwe derkevin em ê çin heta Erbîlê û Silêmaniyê û Belê heta wekî me Tirkayê hemiya. diçin. Ma wa çi dî divêtin ez bêjim gelekê xweş e û dewley serê Serok Barzanî Belê. yanî gelekê gelekê xweş e. Belê. Zor zor supas bû te Êvarî Kak havînet Tehsîn. xweş Seyda. Xoş ter ser serê min ser çavê min. Me peywendiyek hatiye? Belê. Mamosta Kak Xalid êkê ji penaber e dibêjîtin tişt wextê bû me têt nageyte destê me. Tenê digihîte wan ciha ew ên ku çadir lê bes bû cihêt ku ev ê dikût heykela be yan ne di sinûrê kempê de bêjîtin bo wî nîne. Ê wekî çi? Wekî tiştê di jiyanê, pêtiviyê di jiyanê. Xwarine, vexwarine, cilke, şiştine, veşiştine û heta Ba ve heşt heyve ew çi dijît? Ne heyve û çi dijît? Min gote te me kem jiyêt heyn, me heykel jiyêt heyn. Eger her tiştekê hatiba Belku ewî jêderên dî hebine. Me me vê gavê behsê gelek em bêjin jêdera kir. Belku herekî jêderekê xwe hebî Temam, ha noke- xelkekê xêrxwaz bigehîn tê. Ne. Vê gavê hemî xelkê xêrxwaz her xêra xwe yê dikin. Ew cida ye. Çi di kempê ve û derveyî kempê. Guhê xwe bide birayê xwe. Bes derbareyî ewî bêjt ez ê aware bîm heta nûke çi kesê haş min nîne yan çi nedaa min yan ez çi erda nesicilkirî me bave heşt heyve ew çi dixwit. Gihê tê tu rast bêjî bes ev rêxrawên navdewletî wextê ewil tên qesta kempa dikin. Çimku cihê esas e wê, Ma cihê ne weye. serekî ye. Wê rojanê em çûn Hîlal Ehmer a Iraqî li gel Kak Talhatî, li gel hey Xaça Sor a Danîmarkî ya Îtalî. Cihek li şariya çêkiribîn bo biçîkêt awara li wêrê. Em çûn me vekir. Piştî em xilas bîn em derketîn hindek ji wan awarêtin nav şariya de hatin gel me sohbet kirin. Gotî pa em 600 mal yê mayne li vêrê û me diviya cihek heba min gotê temam. Hîn 600 malên mayne vêrê. Me ciheke hêl şêxan ihtimala vala bit, xilas bibit. Em dê hewe rêkîne vêrê. Gola em naçî. Got tişt bo kempê tên geleca, hindek rêxrawên navdewletê tên qesta xîvetgehê dikin. Nizanin nav kavla de, hindek nizanin nav kavla de heye an nîne. Qesta xîvetgehê dikin, ew cihê esasî ye. Gotî tişta tîn newêrê cana bo me nayîn nav heykela. Ê min gotî bira hindî hîn heykela de bin. Kem tiştekî esasî ye, bingehek e. Xelke qest dikitê, ev ê xêrxwaz, yê navdewletî, yê Her cihekî tê qesta kempê dike cihmî melûm e. Bes hîn di gavla ve îhtîmala ne melûm in heta hedekê. Heke we vê şêxan îhtîmala cihê vala hebit em dê mihawlêkên ger kargeriya parêzga Dihokê em hewa bîne wêrê gotî wela em naçin. Ê pa tu naçî pa tu çi daxwazî dikî. Erzaqê te yê digihê te de. Ew tiştê bo te hatî hesabê digihê te. Ji bilî ji bilî xêrxwazekî navdewletî Vê gavê ji Ewropa bêt tirêleka betaniya bînit. Dê qesta kempê ket ew kempê dizanit. Wextê xerîteyî wergirtî jî kempê wergirtî. Kavil ne wergirtine çimkî kavil ne kemp e. Ê gotiye em naçîn. Ê wextê tu naçî vêca pa ez çi li te bikim. Zor can. Mamosta hîn çend şiyane îstîfade li xîbre û yan em bijîn wa kesên lê hato werbigirin ewên ku di nav aware û penabera de. Nimûne em bêjîn Yê aware bo evêrê mamosta ye, nojdar e, endazyar e, xudan şarezayeka dî ye, me çend îstîfade li va dîtiye ku her ew bi xwe di nav xwe de kar ken. Zanî mamosta, derbarey ez ê bi çekê vî babetî çekê bi dirêjayî bo te behs kim. Kerem. Çimkî me hindek şûlê li ser kirî. Derbarey awara wextê ewil hatî gelek. Kadirê sihî di nav de bîn yê di saxlemiyê. Barkê hema kempekê li Zaxo me vekir ya muweqit îhtîmala 800 900 mal bîn. Me bi xwe serperiştî lê dikir. Çar pênc kadirê saxlemiyê di nav de bîn. Hema serokê siha Zaxo carekê hate wêrê min îstidavî kir. Hate wêrê min gotê hindek dermana bo me bîne ve hindek kewadirê di nav wan bi xwe de hey ne hewce ye. Çimkî kadirê siha Duhokê têra vî vî kemiya mirovan nake. Vê rêna merem ew e yanî çimku ew ê nav Hebîne di nav de û şolkirin. Bes meelesef bes ew penaberê hatîne Zaxo ev e datawan yê li bîra min e. 246 kadirê sihî ji dixtorî heta mizamitî di nav de bîn. Em rabîn me ev babetê henê li gel encûmenê parêzga Mîsil behs kir. Em li gel yek rûniştine xwarê me gotê baba ev karmendê tu yê sihê ratibê xwe yê wergirin ji hikmeta federal. Li malê xwe rûniştîne. Bila hîn bişin bi rêka xwe wekû encûmenê parêzga Mîsil wekû mihafize li gel hikûmeta federal zextekê li ser va bikin her ratibê xwe yê werdigirin bila harîkar bin hema bes kempê xwe rêve bibin. Barke çû cewab heta nûke li ser nehatiye dayîn. Em jî evê rexnê li hikûmeta federal û parêzga Mîsilê digirîn. Çimkî diviya halîkar bane li gel me êk ya duê. Ev e jî me gotê wekû Encûmenê Parêzga Duhokê budcê mîsil budcê mîsil ew parê bo têt. Hindekê ji wî pareyî bo Parêzga Duhokê bête tirxankirin çimkî min gote te awarêt me ekserî yê di sinorê Parêzga Mîsil in, Neynewa ne. Ew jî heta nûke nehatiye kirin. Yanî ev tişte hemî me yê kirî û nûke jî ev bargiraniya li ser rîasa me ya siha Duhokê, ev bargiraniya li ser doktorêt me, ev bargiraniya li ser misteşfêt me. Yanî heger hikûmeta federal zayîden encûmenê parêzga Mîsil, zayîden parêzgerê Mîsil heger xem bo xwe wergirtiba û harîkar ba li gel me da sivikahî kevite ser milê me jî. Ev tedexima mirova li ser me nebî. Vê gavê tu çê xestê di me, heta tu êkê xelkê vêrê dibînî 10 aware ne. Pitir jî. Zor can. Mamosta ev em bijîn şûyê rûyî vebû. Bes şilayekê dî ve tête gotin ku piştî Remezanê heker Xwedê hez biketin azadiya parêzgeha Mîsil dest pê biketin bête azad kirin. Hîn wekû lijna penaber û awaran civata parêzgeha Duhokê. Hizir dikin ku dê rêjeka dî yan em bijîn hijmareka dî ya awara çimku em nêzîkî êgîn ku dê qesta başê rê Duhokê kin û di heman dem de hewe berheviyek bo vê çendê kiriye yan ne. Derbarey rizgarkirina Mîsil her çend e wekû te gotî nêzîk e û dest pê bikit û înşallah dê ête rizgarkirin destê Pêşmergeyî û serkêşiya Barzanî. Ev aware tenê ev e wekû boçûna min, wekû re'ya min. Helbet sinorê Duhok û Mîsil pêk ve girêdayî ye, yê parêzgeha Mîsil. Bes ez vê dibêjim, ez dibêjim bila em pêşiyêl ewan awara bigirîn, nehêlîn daxilî senterê bajêr re bibin. Çimkî dê bo me zor û bi zehmet bit. Em hema li deşta Mîsil rawestînîn û derbareyê berheviyê hikûmeta federala Iraqê tehemula mesûletê dikin. Çimkî ewa çiyanê di me de em ê dikîn û me yê kirî. Vêca ke ededekî zorî awara bêt hikûmeta Iraqa federalê tehemulê dikêt bila bêt mixeyimata bo li deşta Mîsil çêkêt û li wêrê biqefînit nisbetî me heke wekû boçûna min e û re'ya min e bila daxilî senterê bacê re nebit çimkî êk dê dîsa ve tedexumekî mezin kevite ser me du nahiya emnî ve jî diviya em agedar bîn. Zor can. Mamosta dayê me berev dîmahêkê ve çîtin. Lê heker cenabê te peyveka dîmahêkê hebîtin tu şê kerem bikî. Xwedê peyva min a domahiyê bo aware û penaberên li sinorê parêzga Duhokê. Ewa çiyanê hikûmeta Herêma Kurdistanê de û kargeriya parêzga Duhokê heta nûke jî berdewam e yê bo wan tête kirin. Derbarey kêm û kasiyekî kêm hebit li cihekê bila ew jî zêde bi zerûrî negirin. Çiyanên hikûmeta herêmê û kargeriya parêzga Duhokê ewa çiyanê wa de. Me hemiya de wekû xelkê Kurdistanê û taybet xelkê parêzga Duhokê me yê kirî û em ê dikîn. Vêca ne hema êkê azarekî kêm hebit an kêmasiyekî kêm hebit ji binê piya bikite qir. Û bila baş bizanin jî hemî aware û penaberê li parêzga Duhokê û li Herêma Kurdistanê derbareyî harîkariyê hikûmeta federal a Iraqê ji sedê sih jî harîkariya wan nekiriye. Ev e hemî berhemê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye û serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serok Barzanî ye. Zor Û zor spas. Mamosta Ekrem zor zor spas bo cenabê te ku te ev rûke mêvan bû gel. Spas bo hewe jî û zor memnûn. Zor zor spas. Sax bî. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmahêka xeleka ev rûkeya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Heta em û hîn û xelekek gadiya vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Xatira we.